Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Tewbe. Em gihane sûretê Ezab. Navekî vî sûretî sûretê Tewbe û navekî wî dibê sûretê Ezab. Di Qurana pîroz de 114 sûre hene. Di serê her sûretekî de destpêka wê Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm heye. Lê belê sûretê Tewbe de di vî sûretî de Bîsmîllahî besmele tune ye. Ev sûret ji ber ku Cebraîl emrê pêxember nekiriye negotiye di serê vî sûretî de besmelê jî bêje, besmele nehatiye nivîsandin. Ji ber çi? Ji ber ku ev sûret Behsa ezabê kafira dike, behsa herb û cîhada bi kafira re dike. Besmele ewleyî û emniyet e. Allah Teala di vî sûretî de emneyî û ewleyiyê ji ser muşrik û kafirê ku bi Allah û Resûlê wî re herbê dikin ser wan re kiriye. Ji ber vê yekê besmele tê de nehatiye. Gotin ji teref Allah Teala ve. Ev sûretê Tewbe, sûretê Ezab li Medîna Munewwere nazil bûye. Ji xeynî her du ayetê dawiyê, her du ayetê dawiyê ew li Mekkeyê nazil bûne û 129 ayet in. Besmele me got vî sûretî de nehatiye nivîsandin. Ji ber ku Pêxember aleyhissalatu vesselam emrê wî nehatiye kirin. Besmele ewleyî û emniyet e. Ê ev sûre nazil bûa ku wê ewleyî û emniyetê ji ser muşrik û kafiran rake. Bi ayeta şûr, bi ayeta cîhadê ku emrê pêxember kir bi cîhada bi kafiran re ku kafir neyartiyê bi Allah û Resûlê wî re dikin, hûn ji welatê we derxistin, dibine mani û asteng li pêşiya ku xelk werin bikevine dînê Allah Teala de, şûr di derheqê wa de nazil bû. Bi sebeb wê yekê besmeleyê di serê wî de nîne. Navekî vî sûretî sûretê Ezab û sûretê dawî ku ji Qur'ana pîroz nazil bûa ev sûret a. Erê. Eûzû billahî mineşşeytanîrrecîm Beraetun minallahî Me bismillahî me negot. Serê sûret dem nabêjin. Beraetun minallahî Ev ya bêrîbûneka ji teref Allah û Resûlî û ji teref Allah û Resûlî wî ve ya, bal kê ve ya? Îlellezîne ahedtum minel muşrikîne Ji wan muşrikê ku we bi wan re ehd û peyman we girêdabû, ev bêrîbûnek e. Allah û Resûlê wî bêrî ne ji muşrikan. Fesîhû fil arzî, Ey muşrikno! Ji xwe re bigerin li ser wê erdê bi emniyeyî, bi emniyetî û bi ewleyî. Fil arzî arbaete eşhurin, heta çar meha ji xwe re bi ewleyî bigerin. Muhlet ji we re çar meh in. Û we'lemû zanibin. Got ennekum hûn xeyru mu'cizîllahî. Hûn nikarin Allah Teala bêqewet û bêtaqet û bêhêz bikin, yanî hûn nikarin xwe ji ezabê Allah Teala hûn xwe xilas bikin. Ve enne Allah muheqeq Allah Teala muxzîl kafirîn. Allah Teala wê kafira rezîl û riswa bike. Piştî van her çar mehana ewleyî û emniyet ji we re nîne. Me behsa wan muşrikê Mekkeyê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam bi wan re ewil li Hudeybiyê peymaneka aşîtiyê girêda û êdî li peymana xwe xwedî derneketin. Ev li ser vêya nazil bû. Wa azanu minallahi û ev ya bangewazî û agahiyeke, îlaneke minallahi ji teref Allah Teala ve we Resûlî ji teref Resûlê wî ve îlennasî bal însana ve ya yewmel heccil ekber di roja heccil ekberê de hecca herî mezin yanî roja eyda qurbanê ev Agahiyeka, agahdariyeka, î'lanateka ji Allah û Resûlê wî bal însana ve got çi? Ennallahe berî'un minel muşrikîne. Muhaqqaq Allah Teala ji muşrika bêrî ye û ji wan ehd û peymanê wan jî bêrî ye we Resûluhu û Resûlê wî jî ji wan bêrî ye. Dema ku ev sûre nazil bû, Pêxember aleyhîsselatu weselam Hezretî Elî şiyan di wê salê de, sala nehê hicretê bû, got here îlan bike roja Eyda Qurbanê li Minayê van ayeta bêje û piştî vê salê û şûn de bila muşrik newne Kabê newne Hecê û li dora Kabê rot û tazî tewafê nekin. Evan muşrikan wa jî li gorî bîr û baweriya xwe hecnin dikirin, hec dikirin, tewafa beytê dikirin, lê tewafa wa bi rot û tazî dikirin, zilam û pîrek nav her de wilo rot û tazî tewafa xwe dikirin. Û li çapika didan, li kîtikê, li pîtikê didan, a wilo. Fe in tubtum, ey kafirno, ey muşrikno, heger ku hûn tobe bikin, hûn ji kafirtiya xwe vegerin, fehuwe xeyrun lekum, ew ê ji we re çêtir bê. We in tewelleytum, Eger hûn berê xwe ji îmanê bizîvirênin, fe'lemû hûn zanibin ki ey kafirno, ku ennekum muheqeq hûn xeyru mu'cizîllahî, hûn nikarin Allah Teala bêhêz û bêqewet bikin, hûn wî aciz bikin yanî bêqewet bikin, hûn bêemê xwe ji ezabê wî xilas bikin. Hûn îmanê bênin, Ji we re bi xêrtir e. Hûn îmanê neyewênin, hûn berê xwe bizîvirênin, pişta xwe bidine îmanê, zanibin kî ku hûn ji ezabê Allah Teala hûn nikarin xwe xilas bikin. Û webeşşirillezîne keferû bi'ezabin elîmin. Û ya Muhammed, mizgîniyê bide wan ê kafir, ê ku bûne kafir mizgîniya çi bide wan? Ezabekî bi êş. Meza Allah Teala dibê mizgîniya, agahiya ezabekî bi êş bide wan ê kafir, ê ku kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî, îslamê înkar kirina, mizgîniya, agahiya ezabekî bi êş bide wan. Got çi ye li vê dinyayê ew ê we nekuştin, ew ê wê esîr bibin û li axiretê jî Agirê cehenemê ji wan re heye. Îllellezîne ji xeynî wan kesê ku ahedtum mînel muşrikîn heger muşrikekî ku we bi wan re ehd û peymana aştiyê weldar xistibê li wan re ezab nîne. Yanî hûn wan nakujin, wan re şer nakin. Lê dîsa li axiretê ezabê wan heye. Û sima pey re lem yenqusûkum şeyen ti şert û şirûtê wê ehd û peymanê ku betal nekiribin, xira nekiribin, hûn jî wan re şer nekin. Yanî muşrik ne go war ehd û peyman girêdabe û ehd û peymana xwe kêmayî nêxistibê de şert û şurûtê wê de, war e şer nekin. Û welem yuzahirû aleykum û neçû min di eleyhiyê we de alîkariya hinek dijminê we ê din nekiribin. Welem yuzahirû aleykum eheden û alîkarî di eleyhiyê we de li hember we ji ti kafirê dinê re nekiribin, hûn jî bare şer nekin. Dema ku mislimana bi hinek muşrika re, bi kafira re ehd û peyman girê da û wan muşrika jî li ehd û peymana xwe xwedî derketin û neçûn di eleyê me de li hember me bi neyar bi kesekî dî re alîkarî nekirin ji wan re, em jî wan re şer nakin. Naxwe wextê ku şertê xwe xira bikin yan herin di eleyê me de alîkarî û tifaqê bi hineke dî re bikin em jî em ê çim wan re herbê bikin. Feetimmu îleyhim ehdehum ehda wan ji wan re hûn jî temam bikin île muddetihim heta muddetê wê ehd û peymanê mesela we gotiye çar meha çar meha hûn ê xwe li wan girin. Heta çar meh. Got çar meh qediyan êdî ehd û peyman xilas û nê barê karin herbê bikin. Înnallaha yuhibbul muttaqîn Muheqeq Allah Teala hej kesê teqwadar dike. Hej mutteqîya dike. Yanî ê ku ji Allah Teala ditirsin ehd û peymanê xwe lê xwedî derdikevin Allah Teala ji wan hez dike. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izen selexel eşhurul hurum Wextê ku mehê heram derketin, qediyan, xilas bûn. Feqtulul muşrikîne Muşrika bikujin heysu wecedtumuhum We wan li ku dê zetim kir. Muşrikê ku bi we re herbê dikin we wan li ku dê dît heskê li herêma heremê bê heskê ne li herêma heremê bê. Vêga li Mekkeyê herêmek deverek heye dora Kabê û heta deverek derdorek ev der herêma heremê ye. Yanî li wê derê Em nêçîr nayê kirin, li wê dirê geyayê wê nayê jêkirin. Tiştên hene heram in li wê dirê. Kuştin li wê dirê ne weke kuştina deverine dinê ya. Lê wadê ku muşrikê ku bore herbê bikin a li ku dê bibin we wadî Heskê li meydana Heremê bin, heskê derveyî meydanê bin, hûn ê bore herbê bikin. Wexuzûhum û wan muşrika bigirin yanî esîr bigirin, wehsurûhum û wan heps bikin, di kelhê wan de wan dorpêç bikin û weq'udû lehum kulle mersedin û li hember wan li her rê deverê ciyê nobetê Rûnin nobetê li hember wa bigirin. Ev behsa yanî kafirê ku bi me re herbê dikin. Di zemanê herbê de evan di zemanê herbê de em ê van ayeta em ê pê emel bikin. Ev kafirê ku bi me re di navbera me wan de herb hatiye îlankirin. Muşrik kî ne? Ewanê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Yanî şirîka ji Allah re çêdikin. Xwe dikine şirîkê Allah, hinek kesê din dikine şirîkê Allah Teala. Feyn tabû Heger vana tewbe kir, ji kufra xwe vegeriyan. Heger van muşrikan dev ji kafirtiya xwe berdan wa eqamu salata û li mêja xwe îqame kirin. Melûm e ku dev ji kafirtiya qeriyan bûne musliman divê ku êdî li mêj bikin. Wa atu zekat û zekata xwe dan fexellu sebîlehum riya wan vekin, dev ji wan berdin. Bware herbê nekin, Innallaha Gafûrû Rehîm. Muheqeq Allah Teala î Gafûr û Rehîm e. Gafûr e. Û rehîm e ji wî kesê ku tobe bike. Kesê ku tobe bike Allah Teala jê re Xefûr û Rehîm e. Dixefirênê û rehma xwe lê dike. Ve în ehedun minel muşrikîna û heger yek ji muşrikan ya Muhammed yekî muşrik gelî misliman e yekî muşrik istecareka Bext û ewleyî ji te xwest ku ka bext bide min. Ez ber bextê te de min bihewîne, xwe îltîcayî te kir. Feecirhu, bext bidiyê de, ewleyiyê bidiyê de, heta yesme'e kelamallahî. Deqena ji ber ku kelamê Allah Teala bibihîzê, yanî Qur'ana pîroz bibihîzê, Yanî kafirekî hat îltîcayê te kir xwe avê te ber bextê te, xwe avê te ber ewleyîya te, ewleyîyê bidî de. Û summa peyre eblighhu me'menehu. Wî bigihêne cihê ewleyîya wî. Wî bigihêne cihê ewleyîyê. Yanî welatê wî. Wî bigihêne mala wî. Yanî îmanê newêne jî. Heger îmanê neyêne jî xwe avê te ber bextê te. Ewleyê bidiyê de, deqena kelamê Allah Teala Qur'ana pîroz ji te bibihîze û guhdarî bike û wî bigihêne welatê wî bi selametî. Çima jî ewleyê bidiyê de deqena kelamê Allah Teala bibihîze? Zalîke sebebê vê ev a, bi ennehum ji ber ku van muşrikan qewmun la ye'lemûne nizanin Qewmekî nezan in, dînê Allah Teala nizanin, kelamê Allah Teala, gotina Allah Teala, Qur'ana pîroz nebihîstine. Ê lazim e ku guhdarî bikin, Qur'anê bibihîzin, belkî îmanê bênin, divê ku îmanê bênin. Dixine zanibin ji xwe re. Ev şerê bi kafiran e, ne ji ber ku ya hûn ê bine musliman ya namê we bikujin. La îkraha fi dînî, di dîn de kotekî nîne. Em kesî bi zorê nakine musliman. Ji ber ku li pêşiya îslamê dibine asteng, şerê îslamê dikin, nahêlin ku em îslamê bigihîne hinek kesan. Hinek kes divê ku îmanê bênin. Em ê ji wan re teblîx bikin, tu nayêne belkî ew ê dî bênê. Em ê dînê îslamê teblîxê hemû kesî kin, ew dibê na wela ez nahêlim. Ê tu nahêle em ê bi te re şer bikin. Mesela mînakekê em ê bidin, Pêxember aleyhîsselatu weselam ji herbekê divegera va sehabiyê xwe re di germa nîvro de, germa wê welatê Erebîstanê jî germeke dijwar e, xwe berdane niwalekê devereke ku dar lê hebûn. Sehabî her yekê ji xwe re belawela bûn ji bo germa nîvro de li binê darekê, sehekê xwe rehet kin. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî çû binê darekê û şûrê xwe bi darê de daleqand. Tu nebe yekî muşrik zû de taqîbatê li wa dike wa dişopênê yanî li benda firsetekê ye ku pêxemberê îslamê bikuje. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam şûrê xwe bi darê de daleqênê û serê xwe dênê xwe gêr dike ku xwe rehet bike û sehabê jî bela bûne. Sehabiya got, Me mêzan dengek hat pêxember dibakê me. Evê muşrik got wela evê muşrik hatî ser serê min re sekiniya û şûr ji kalan kişandiya. Evê muşrikî ji pêxember re gotibû, Ma tu ji min ditirsî? Pêxember got, Na, ji te natirsim. Ewî muşrikî şûr destê wî de û pêxember Xwe gêr kiribû, got, Ez rabûm, got va şûr ser serê wî re, ser serê min re şûr kişandiya û lê ma tu ji min tirsê, ma kî yê te ji min xilas kê? Min got Allah Teala wê min xilas kê. Got wilo şûr ji destê wî de ket, Allah Teala destê wî lerizand, şûr ji destê wî de ket. Got êdî min rahişte şûr. Pêxember aleyhisselatu vesselam rahişte şûr, got min got ma kî yê te xilas kê ji destê min? Got wî muşrikî ji min re got, Bibe qencê ê golahiştiyê şûr. Ê qenctirê golahiştiyê şûr tu bibe ji wa kesa. Yanî min rahişte şûr got ez zerarê bidime te. Te jî rahişte şûr tu ji min qenctir yanî qencê ê golahiştine şûr yanî zerarekê nede min. Pêxember jê re got, Got ma tu îmanê tênê Tu şehdebûnê didê ku La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin û ez Resûlê wî me. Got na. Ewî muşrikî got na got ez îmanê nayînim. Lê belê got ez bi te re ehd û peymanê soz didim got ez bi te re şer nekim û yekî got bi te re şer bike jî ez alîkariya wî nakim. Pêxember aleyhisselam riya wî vekir got dihere. Ew muşrik çû nav qewmê xwe, çû nav malbata xwe, ehlê xwe, got ez hatime cem we ji cem qenctirê mirova. Yanî ji cem qencê însana vay ez hatim. Demê din e, heger di dînê îslamê de kotekî hebane yan tê misliman be yan ez ê te bikujim, wê Pêxember aleyhisselatu vesselam ew muşrik li wê dê kuştibane. Mêzene digel ku vî muşrikî şûrê Pêxember, sîlaha Pêxember li Pêxember kişand û çavê wî li kuştina Pêxember jî bû, Pêxember wî nekuşt. Digel ku Pêxember teklîfa Îslamê lê kir ku ma tu Îslamê qebûl dikê, tu la îlahe îllallah Muhammed Resulullah tu qebûl dikê got na. Digel wê jî dîsa nekuşt. Yaw yekî ku ji qelbê xwe baweriyê nênê ma tu nikarî mudaxileyî qelbê wî bikê. Îman tiştekî di qelb de ye. Yanî ku tu qelben baweriya xwe mîjiyê xwe de bawer bikê ku ev tiştê henê rast e. Allah ji Allah pê ve tu îlahê heq nîn û Muhammed Resûlê wî ye. Ana malekî destê te dibe ez karim bi zorê ji te bistênim. Tu ne dê min jî ne bi riza te jî bê yek karê ji min bistênê. Tu karê ji yekî bistênê. Lê tişta di qelb de tu nikarê bi zorê ji yekî bistênê. Yanî tu baweriya wî qelbê wî nikarê bêne ser tiştekî. Aha. Avanê got dibe îslam bi şûr Bela bûye bi zorê xelkê dikine musliman a bila pozê wa bişewtê. Virra dikin, derawa dikin, îftîra û bêbextiyê li îslamê dikin. Ti carî îslamê ji bo ku ya hûn ê musliman yan ez ê we bikujim şer nekiriye. Naxwe şerê îslamê ji bo çi ye? Ji wan kafirê ku dibine asteng, dibine engel, dibine mane ji pêşveçûna îslamê re dibê em nayênin hûn îslamê bela bikin. Em nayênin hûn îslamê bêne vî welatî. Yaw erd erda Allah Teala ye. Em mecbûr in dînê Allah Teala li ser hemû erda wî bela bikin. Em ê teklîf bikin, em ê ragihênine wan, dê diyê got anî anî got nanî nanî. Lê bila li hember me ranebin. Ji bo ku bê ez nahêlim tu îslamê bela bikê, hem ê ji bo wê em ê şer bikin. Ne ji ber ku tu çima nabê misliman. Wate ku ji îslamê re bû tehlûka, ji îslamê re bû astengî, em ê pê re şer bikin. De ka îro kê yan serokê orgutekê, dewletekê, partiyekê ku ev tişt were serê wî yê wî efû bike? Vaye serokê îslamê, pêxemberê Allah Teala wî muşrikî sîlaha pêxember şûrê pêxember lê kişand, şûr got ji destê wî ket, êdî pêxember rahişte şûr, pêxemberê me wî nekuşt. Kê yê wê wilo kê? Yaw serokê dinyayê got hema tu hê tu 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 gotineke bi serê ziman jî tu ji wan re bêje yê te bikujin te kine hepsê de te teror îlan kir. Ka sîlahê li serokê dewletekê bikişêne. Bê ma ew serokê wê dewletê wê te kujî yan te nakujî. Lê serokê Îslamê, Pêxemberê Allah Teala, rehberê Muslimana, rêber û rêzanê Îslamê ê Muslimana Muhammed aleyhîsselatu wesselam ew neyarê xwe ê ku sîlaha wî lê kişand wî nekuşt. Erê. Wî bi ewleyî gihande cihê wî. Got dihare riya wî vekir. Niha serokê dewletekê tê civînekê yek gotinekê protestokê yanî gotinekê dike dibê ma te çima halo kiriya hema wa digirin dikine hepsê de. Ya min min sîlah te nekişandiya, min tiştek nekiriya. Edê ma çima te halo kir? Mezin wê rojê hinek kesan di civîneke ku serokê Tirkî Erdogan civînek lê dikir ku ma çima gemiyê Îsraîl di vir re diçin? Çima petrola Azerbaycan di vir re diçê Îsraîl? Çima tîcaret bi Îsraîl re tê kirin? Yaw ev pirsek kir. Ê heke nîne bê nîna. Ê yanî tu çima tu wa digirê? Çima çi îşê şirketa sîlaha ya Îsraîl li vê fuarê heye? Hema wî girtin. Ya pirsek kir. Tu nikanî tiştekî ji va serokê dewleta re û partiya re û gota re bêjî. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.